Mayînek destkî ji aliyê kesine nenaskirî ve li ser filkeya Newroz li navenda Efrînê hate avêtin û di encamê de ziyanên madî û canî ketin. Jêderek taybet ji Rêbaz News re eşkere kir ku derengê şeva boriyê bombeyek destkî li filkeya Newroz ya navenda bajarê Efrînê teqiya û di encamê de zarokek birîndar bû û ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Jêdera taybet got ku ew bombe ji alî hin kesên nenas ve hate avêdin, hate avêtin li ser navenda bajêr û zarokek birîndar bû ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin serbarî ziyanên madî yên gihiştî derdora cihê teqînê û ta weke niha jî nasnameya wan kesên bombe avêtîn nehatiye eşkerekirin. Li aliyekî din jêderan tekez kirin ku heman rewş li taxa Eşrefiyê jî çêbû ku hejmarek çekdarên nenaskirî bombeyek destkî avêtin di nava taxê de û ew çekdar reviyan lê tu ziyanên canî û madî nehatin tomarkirin.